Li gorî amarên ku ji aliyê Jora Bizîşkên Tirk TTB ve hatine belavkirin li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê mehê derdora 80 doktor dest ji karê xwe berdidin û ji bo şertên baştir diçin Ewropayê. Bilal Elbey yek ji wan doktoran e. Berê wî li Amedê li nexweşxaneyekê kar dikir lê piştî demekê wî Amed hêlaye û niha li Almanyayê bi cih bûye. Li gorî Doktor Bilal Elbey sedema sereke ya çûna doktoran bo derve nebûna azadiyan e. İnsanlar rahat olsaydı Eger kesek li welatê xwe rehet û aram bijî, malbata xwe û welatê xwe li cih nahêle û naçe. Lê eger doktorek nekare li welatê xwe bi azadî bijî û xebatên xwe bi azadî bike, dê neçar be ku welatê xwe bihêle. Min weke çareserî ji xwe re ev rêye peyda kir. Özgür karar veremiyorsa ondan sonra yol aramaya başlar. Bu da onlardan biri diye düşünüyorum. Li gorî amarên Jora Bizîşkên Tirk çûna doktoran ya ji bo Ewropayê sal bi sal zêde bûye. Sala 2012 59, sala 2013 90, sala 2014 118, sala 2015 105, sala 2016 245, sala 2017 482, sala 2018 802, sala 2019 1047, sala 2020 931 û her pênc mehên destpêkê yên îsal 400 doktor çûne Ewropa û venegeriyane. Aylık olarak 80, yıllık Sala 2017 heta niha mehane derdora 80 salane jî nêzîkî heta hezarî doktor diçin Ewropayê. Sedema sereke ya vê çûnê ew e ku li Tirkiyê garantiya kar tune ye. Êdî weke berê doktor nikarin bi asanî kar peyda bikin. Gelek lêkolînên ewlehiyê û lêpirsîn têne kirin. Yan jî doktor bi biryarnameyan ji karên xwe têne derxistin. Serokê Jora Bizîşkên Amedê ku ew heman demê bi xwe ji nexweşxaneyeke Amedê weke doktor kar dike, ji bo çûna doktoran ya derveyî Tirkiyê û zorî û zehmetiyên karmendên tenduristiyê behsa çend hegeran dike. Ew bijîşkên ew doktorên ku dixwazin biçin Ewropa sedema yekem ew e ku xebata tenduristiyê li vê dera pir zor û zehmet bî. Ew yekem sedem e. Yan didiya maaş gelekî kêm e. Ew jî duyem sedem e û her wiha sedemek heye ku ne tenê bijîşk hemû ê ku xebatê dimeşînin û hemû gel bi rastî jî di atmosfereke wisa de ye ku bîntengiyekî heye li vî welatî. Yani ne demokratîk e. Mijara heman demê di navbera desthilat û opozisyonê de jî dibe sedema nîqaşan. Li gorî aliyên opozisyonê desthilata Tirkiyê bûye sedem ku êdî xelk ji jiyana welatê xwe bêzar bûye û dixwaze biçin Ewropayê. Bu sadece bir günlük bir sorun da değil. Bu Rewşa heyî encama polîtîkayên şaş yên tenduristî û perwerdehî ne. Di desthilata AKP'ê de di mijara perwerde û tenduristiyê de û di her qadeka jiyanê de xeletiyên mezin hatine kirin. Li gorî îdiayeke nepiştrastkirî ku her dîsa rêveberên Odeya Bizîşkên Tirk behs dikin, hikûmeta Tirkiye amadekariyê dike ku bi biryarname yan jî bi yasayekê çûna doktoran ya bo derveyî Tirkiyê qedexe yan jî sînordar bike. Li gorî amarên fermî yên Wezareta Tenduristiya Tirkiyê niha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê derdora 170,000 doktor kar dikin. Her wiha raporên wezaretê amaje bi wê yekê jî dikin ku hê jî pêwîstî bi 80,000 doktorên dî heye. Ew jî di demekê de ye ku salane li zankoyên Tirkiyê derdora 15,000 xwendekar beşa doktoriyê xilas dikin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.